Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah wesselatu wesselamu ala Rasulillah. Wergera kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb. Muellifê kitêbê Selîm Muhammed Sadir. Tercüme Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê dersa me ya ewil derheqê eqil de bî. Ka alima derheqê eqil de gotine çi û dersa me ya îro jî yanî bêşa diduya, bêşa kitûba me ya diduyan derheqê şerefa ilim de. Ka alima derheqê ilim de gotine çi, qîmetê ilim çi ye? Gotine, ilim heyata dilan e, lampa çavan e, esasê medeniyetê ye, sîlma serkeftinê ye, stûna dilxweşiyê ye, kaniya şerefê ye, madena avahiyê ye. Dera ilim tê hebe ev tiştên hê spehî hemî li wê dê peyda dibin. Eliyê kure Ebî Talib gotiye, Ilim çêtir e ji mal. Çimkî ilim te diparêze, lê belê tu malî diparêzî. Ilim bi xerckirinê zêdetir dibe, tu çiqa ilmê xwe xerc bikî ew her zêdetir dibe, lê belê mal bi serfkirinê kêm dibe. Ilim hukum dike li ser însanî, lê belê însan hukum dike dike li ser malî. Yanî mal mehkum e, mal tê sewq û îdarekirin, lê belê yê însanî welew ku milûk jî be, qiral jî be, padîşah jî be, yê însanî sewq û îdare dike her ilm e û her alim in. Em bijî padîşahekî qiral jî kî hebe, dîsa yê wî Rê nîşa wî dikine kitêb in û musteşar in û ewên ku alim in, ewên ku ji xwe re kirî musteşar û di wa dişewire ew in rê nîşa wa dikin. Yanî ilim her hakim e, hukum dike ser însanî, însanî û însanên dijî. Lê belê mal mehkûm e, mal tê sewq û îdarekirin. Ji ber vî qasê Îmam Elî gotiye, ilim ji malî mal çêtir e. El-Ehyazî gotiye, ew jî navê alim kî ye, gotiye, vêca bi şi'rînî gotiye, yanî bi helbestî gotiye, lê mixabin wextê ku helbest tên wergerandin bal zimanê di va, çi kurdî be, çi tirkî be, çi zimanê di be, wextê ku hatiye wergerandin bal wî zimanê va, qîmetê wê dikeve. Yanî ew xusûsiyeta xwe ya orîjînal û spehî wenda dike. Vêca El-Ehyazî li derheqê ilim de gotiye çi bi şi'rînî? Ey ew kesê ku xwe diêşîne ji bo destxweêxistina malê dinê. Da ku malê dinê dest xwe bêxir xwe li vê rêyê de diêşîne, ey ew kes! Ez te eqilzeîf û dînzeîf dibînim. Yanî eqlê te jî kêm e û dîndariya te jî kêm e. Ez te hûlî dibînim. Yanî te ilim îhmal kiriye û tu xwe ilim naşidînî, tu hema sirf malê dinê dicevînî û didî hev. Heta ji te tê li ilim bixebite. Heta ji destê te bo bê li ilim bixebite û tu bedelê jî ti bedelê jî ji ber va nexwaze. Ti bedelê jî nebêje ez ê ilim bixwînim daxwane ez vê vê meqamê, vê mewqi'ê û vê menfeeta dinyayê dest xwe bêxim, wê jî nefikire, ti bedelê jî ji ber va nexwaze. Bizanbe ku ti di vê rêyê de naxusirî. Eger ti vê rêya ilim bigirî û rêya destxweêxistina û hînbûna ilim bigirî, ti li vê rêyê de qet naxusirî. Ilim bi timî feydê dide xweyê xwe û ji wî re baqî dimîne. Her wextê feyde di xweyê xwe, ji wî re baqî dimîne, ti ca xilas nabe feyda ilim, lê mal fanî ye di gel ku midetekê feydê bide jî, bide wî zelam, wî însanî jî. Şaîrek di jî gotiye, Ilim, qel ilim qelbên mirî sax dike, weke ku baran erdê hişk geş dike wextê ku dibare. Wextê ku baran barî ew erdê ji beriya hingê hişk û biring û pîkulîli û pîgeya û pêfîkî çawa ew erd nerm dibe û geş dibe û spehî û xweşkûk dibe, rind dibe, welî qelbê însanî rind dike, spehî dike û xweş dike. Ilim ji dilê xwe yê xwe re ku ji dilê xwe yê xwe kûrîtiyê radike. Yanî însanê cahil. Qelbê wî, qefayê wî, aqlê yanî mejiyê wî wek ê kûran e. Yanî nabîne pîşiya xwe. Vêca ilim dilê xwe yê xwe ji dilê xwe yê xwe kûrîtiyê radike, çawa ku heyv tarîtiya şevê ronahî dike. Wextê heyva çardeşevî derketiye çawa tarîtiya şevê ronahî dike, welî ilim jî kûrîtiyê û ewê din yanî teheyûrê û ji qelbê xwe yê xwe radike. Eş-Şebrawî jî hûlî gotiye. Ew jî navê alimkiye, şairkiye gotiye, Ilim bi qîmettirînê xezîne xezînaye ku tu bidî hev. Qîmettirînê xezîna malê dinê tu bidî hev ilm e. Yanî ilm ji hemiya çêtir e, ji hemiya qîmetdartir e, bi qîmettir e. Kesê ku ji xwe re ilim bixwîne, şerefa wî tu cara winda nabe. Heta qiyametê şerefa wî baqî ye û navê wextê mesela hatiye xwendin an hatiye gotin, her kes hurmet û rîz û siyanetê jê re digire. Berê xwe bide ilm û ber mexsedên wê ve here. Yanî mexsedên ilm çi be, mexsedên wê yê heqîqî ber we mexsedê ve here û berê xwe bide ilm tam, çimkî destpêka ilm jî dewlet e, paşiya wê jî dewlet e. Dewlet yanî serkeftin e û şeref e, îtibar e. Destpêka wê jî, destpêka ilm jî dewlet e û paşiya wê jî. Yekê din jî gotiye, Rindî ne bi cilan e ku me me bixemilînin. Yanî ew cilên ma berg û cilên ma bixemilînin, mo rind bikin, spehî bikin, spehîtahî ne rindî ne bi wê ye ku me bixemilînin. Lê belê rindî rindiya ilm û edebê ye. Îbnul Mu'tez jî gotiye, Cahil biçûk e digel ku kal be. Yanî kal jî be, ixtiyar jî be, navser jî be, însanê cahil weke zaroka ye, biçûk e. Alim mezin e digel ku zarok je zarok be jî. Yanî mesela em jî 14 15 salî bi 17 18 salî jî be, welew ki zarok jî be, Wextê alim bi xwe êşand bi rêya ilim da, ew dîsa jî mezin e û însanek birêz e û muteber e, xel hurmet û siyaneta wî digirin. Eqilmendekê gotiye, Cehalet di dil da weke şêlavê ye, şêlavke ye, tiştên devdûra xwe dirizîne. Şêlav yanî ew bataqliq bîjinê. Yanî ew ova ketî ser a erdê, vêca welê kirî ceqan, kirî herî, çawa ew li nav wê heriyê de qewî geya hişîn nabe, fîkî hişîn nabe, rêya wa dirizîne. Ha, cehalet jî li qelbê xwe de weke wê şêlavê ye û tiştên devdûra xwe dirizîne. Dîsa hatiye gotin, Ji xwe re ilim bigire, dawe ku bi xwe tu bi xwe mezin bî di nav xelkê xwe de û di nav xelkê xwe de jî wek mîr bî. Ji xwe re ilim bigire, da qela tu ne bi bav û bapîrê xwe mezin bî, bi eşîret û qebîleya xwe mezin bî, malbata xwe mezin bî, da qela tu bi xwe bi serê xwe mezin bî, di nav xelkê xwe de jî weke mîr bî, weke padîşahkê û qîmetê bidin te. Yekî din jî gotiye, Çiqas nîmetên cahilî bêhtir bibe, kirêtiya wî jî zêdetir dibe. Çimku wextê malê wî me ev îmkanatên wî û perên wî zêde bîne, yê tiştên neqenc bike û ne rîza xwe de û ne li rêya xwe de bike, yê kirêt bikeve, yê neqenc bikeve. Vêca çiqa malê însanê cahil îmkanatê wî zêdetir bibe, kirêtiya wî zêdetir dibe, zêdetir dibe. Belê. Îmamê Elî jî gotiye, dîsa ji Îmamê Elî Exizkiye gotiye, Di cahiliyê de ji beriya mirinê mirin heye ji bo xweyê xwe. Yanî li cahiliyê de hî ji beriya mirinê mirin heye ji bo xweyê xwe. Hî hînî hî xweyê cehaletê, însanê cahil nemirî jî miriye. Gewdên wa ji beriya herin gûrê de di gûrê de nin. Yanî gewdên wa, bedena wa hî ne mirî û neçûnî gûr neçûyî gûrê de ew ji xwe li gûrê de nin. Yanî hî sax mirî ne. Çimku çira welî tên hesabê? Çimku feyda wa nade ti kesê. Yanî rê nîşa kesê niko bikin û niko rê nîşa xwe bi xwe jî bikin, yanî însanê cahil hî sax mirî ye. Lê belê însanê alim piştî mirî jî sax e. Mesela Îmamê Xezalî, Îmamê Şafiî, alimên me yên berê yên nuhû, Mesela hî wextê piştî mirîn jî her navê we bi îtibar û rêz tê gotin, xelfey dê ji ilmê we û ji kitêbên we ji telebên we dibînin. Kesê ku bi ilm nejiyayî, dîsa Îmam Elî dewam dike, ew miriye, heta mehşerê jî hişyarî jê re tunîne. Însanê bi ilm nejiyayî û îhya nebî, ew miriye û heta roja qiyametê jî saxbînî jê re tunîne, hişyarî jê re tunîne. Xwendekarek ber deriyê alimekê sekinî û bang kir. Xwendekarek yanî telebeyek çû ber derê alimekê seydakê û sekinî û bang kir. Bi xêra xwe tiştek welî bidin me, didana newestîne, didana yanî didana insana newestîne û nefs nefsê nexweş neke, ne nefsê nexweş neêxe. Tiştê welî ez şewe dixwazime Ne didanê min biêşînin û ne jî me'da min biêşînin û bedena min nexweş bêxine, tiştî welê ez şewe dixwazim e. Welî bang kir. Weke dîlencîkê, weke parsêkê bang kir. Alim ji bo wî xwarin û pere derêxist, derêxist û dayê. Yanî hin got qey parsek e û dîlencîk e, ji xwe re tiştê dixwaze, xwarinê dixwaze û xwarin û pere anî dayê. Xwendekar got, wî telebe got, Ez ji xwarina hewe bêhtir hewceyî peyivên hewe me, hewceyî kelamê hewe me, hewceyî ilmê hewe me. Hûn ilmê xwe bidin me. Ez xwe me ilmê te bistînime û îstîfade jî bikim. Ez talibê rê rênasiyê me, ne talibê îhsanê me. Min divê ez rênasiyê ji hewe bigirime, ilim ji hewe bigirime ne ku xwarin û pera. Alim jî izna wî da û izna wî da were banî û cewaba çi qas tiştên pirsî jê re da. Got, Kerem ke were banî, were mal va û rûyniştand û ku çi pirsê wî heyî wî telebê wî xwendekarê û ji alim pirsîn, alim cewaba wa da. Ew jî keyfxweş û dilgeş derket û derket û hûlî ji xwe re got, Ilmek şubhekê ronahî bike, çêtir e ji malekê mehtaciya însanekê rake. Ilmekê, ilm, ilmik, yanî meseleyek ya ilmiyê şubhe, şubhekê ronahî bike, yanî meseleyek welî muxleq, welî nêye zanîn ronahî bike, Çêtir e ji malekê malê dinê pera û ku mehtaciya insana insanekê rake. Dersa me îro li vê dê xilas. Înşallah dersa me ya sisê derheqê haydana li ser ilim de ye. Yanî em ê dersa me ya were înşallah derheqê haydana ser ilim. Ka alima çawa insan haydane teşwîq kirine li ser ilim. Bimînin xîr û xweşiyê de.